طبعا ب 13 مسجد البته بذکرنا 13 مزگفتان ایرو به وی یکی مدناوا سالکی ده 430 مزگفت لپارێزگەهی vekirин. 430 مزگفت piştî ku di heyama 14 salên borî de rastî bombebaranê hatibûn, hatin nûjenkirin û amadekirin. Îro nimêj li van mizgeftan tê kirin û vekirina wayan nû di dema nimêjayînê de pêk tê. Em mizgîniyê didin xelkê xwe ku di rojên pêş de hejmarekî mezin ji mizgeftan dê werin vekirin. Niha 65 mizgeft di qonaxa nûjenkirin û amadekirinê de ne. Lê belê li hemberî vê yekê nêzîkî 280 mizgeftên din jî pêwîstiya wan bi nûjenkirin û restorekirinê heye. إعادة ترميم وتأهيل. ئیرۆ بەخێرا خودای مەزن سێدە مزگەفت لە پارێزگا دەبێ لە گوندەوارên wêyên Rojhilat, Rojava û Başûr hatin vekirin. 11 mizgeft ji wan di çarşoveya kampanya wefa de û bi fînansekirina rasterast ji aliyê serkirdatiya parêzgeha li bêve hatin vekirin. Em ji xwedayê mezin hêvî dikin ku wekî îro alîkariya me kir ji bo vekirina van mizgeftan û vê mizgeftê. Alîkariya me bike ji bo vekirina hemû mizgeftên ku hatine wêrankirin û hem ji xwedayê cîhanê re be. Xwedê xêra wan binivîse, ev pêngavekê gelek pîroz e. Mizgefteke me ya duyem heye, em hêvî dikin ku alîkariya me bikin û mizgefteke sêyem jî heye. Ji ber ku navçe mezin e û mizgeftên gundên derdorê wêran bûne. Avakirin heta radeyekê baş e û dibistan maşela di demekê Kurd de hatine amadekirin, em hêviya zêdetir ji wan dikin. والله شعور لا يوصف. هەستێکە شاهی و ئەجێبمایینێ یا ناوی وەسفکردنە بە تایبەتی بە ئامادەبوونا vê کۆمابرێز ژاگەهاندنکار و بەرپرسên parêzgeh û awqafê. Em spasiya her kesê dikin ku di avakirina vê avahiya îslamî de kedawî heye.